بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي سعيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: التاجر الصدوق الأمين مع النبيين والصديقين والشهداء. صدق رسول الله فيما قال. Gelê misilmana hatiye riwayetkirin ji Ebî Seîd, Xuda jê razî bê, dibê Pêxember aleyhî selat we selam wiha gotiya, Însanê ku tîcaretê dike, di tîcareta xwe de î rast a, î guvenîlir a, roja qiyametê heşra wî bi pêxembera re ya, bi sidîqa re ya, însanê rast re ya û bi şehîda re ya. Yanî mukafatê însanê ku tîcaretê dike û tîcareta xwe de rast a, derewa nake, hevalê xwe naxapênê, Mukafatê wî yê bi pêxembera re were heşirkirin, yê bi sidîqa re were heşirkirin û yê bi şehîda re were heşirkirin.